Piştî li Tirkiye û la derbeya 15 tîrma 2016 pêwendiyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropaya ku bi polîtikayeke hevsengiyê bi rêva diçû, îdî zêdetir bi alozî û nakokiyên siyasî ve berdewam dike. Di heyama nû ya serokatiya Almanyayê bo Yekîtiya Ewropayê da li derdorên polîtikaya derva niha herî zêde pêwendiyên Tirkiye li gel Yekîtiya Ewropa û Almanyayê tê merak kirin. Lewra Tirkiye di mijara polîtikaya Sûriye, Rojava û Libyayê de bi hin welatên Ewropayê re bi taybetî jî bi Fransayê re di nav nakokî û aloziyên ciddî daye. Li ser van nakokî û kêşeyên heyî herî dawî yekîtî biryar da ku geştyarên ji 15 welatan serdana Yekîtiya Ewropayê bikin ku di nav da Tirkiye tune ye. Serokê Enstîtûya Polîtikaya Derva Profesor Dr. Hüseyin Bacı di heyama nû de li ser pêwendiyên Enqere û Brukselê dibêje ew hêvî nake ku pêwendiyên her du aliyan serrast bibin. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri arasında bir yumuşama beklemiyorum. Di heyama nû de ez nebawerim peywendiyên Tirkiye û Yekîtiyê nerim bibin. Ancak li Tirkiye hilbijartineka pêşwext çêbe û destlat bikare wê demê wê peywendî sererast bibin. Niha Ewropayê nêrîna heyî ew ku peywendiyên li gel Tirkiye zêde bi pêş nexe. Biryara qedexeya geştyaran bo Tirkiye biryareke siyasî ye. Niha mijara Libyayê û nêzîkbûna Enqere û Moskovayê yek ji kêşeyên herî girîng yên Enqere û Brükselê ne. Li gorî akademisyenê bi nav û deng Hüseyin Baciyê ku bi salan e li ser têkiliyên Tirkiye û Almanyayê dixebite. Di van salên dawî de li Almanyayê dijatiya Tirkiye û Erdogan gihîştiye asta herî bilind. Ji loma jî eger heye Enqere li gorî polîtikayên Berlînê polîtikayeke Yekîtiya Ewropayê bimeşîne. Dönem başkan olmasının tabii getirdiği bir şeyle bir de Avrupa Parlamentosu. Ev demekî Almanya li beramberê Tirkiye polîtikeke hevsengiyê dimeşîne. Tabiê dî serokê heyama nû ye jî û mijara penaberan jî heye. Yani niha Almanya ketiya atmosfereke wisa ku karibê ser Tirkiye zor û sexteke siyasî çê bike. Her wiha niha li nav xelkê Almanyayê dijatiya Tirkiye û Erdogan gihiştiye asta herî bilind. Ji ber vêkê divê Enqere li gor meyla Berlînê polîtikeke Ewropayê bimeşîne. Di navbera Tirkiye û Yekîtiyê de di sala 2013 da li ser penaberan rêketineke hatibû îmzekirin û ji bo Tirkiye serbestiya wîzeyê jî bi şertê cîbicîkirina heftê û di krîteran ve hatibû girêdan. Lêbelê li gel ku heft sal li ser vê peymanê derbas bûbe jî heta niha hikûmeta AK Partiyê ji heftê û di krîteran bes 66 krîteran pêkaniye û jê 6 krîterên herî girîng yên wek guhartina yasaya terorê ku bi meseleya Kurd re eleqedar e cîbicî nekiriye û wisa xuya ye ku ji ber nakokî û kêşeyên heyî wê heta proseyeke nû cîbicîkirina van 6 krîterên esasî bête bipaşxistin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.